Temaşevanê hêja hûn çawan hûn baş in heger hûn baş bin em jî baş in. Belê xêr hatin ser sera û ser çiwa. Kerem ke tixdê kerem ke rûnê kerem ke kerem ke. Estağfurullah. Bobeta me wekû hejar ser mesela ji 12 milyon Kurd heta 35 milyon Kurd en li wê kêm û li wê zêde pêwîstiya wan bi yek elfbê şêweyekî elfbê yan jî milet e wekû milet. Dîtina te çi bê kirin ji bo ku me elfbêyek hebe kar Ez wî warî di gelekî kêfxweş im û kêfa min gelekî tê ki te mijarek wisa vekir û te ji alîm vê dirê ji bo nîka te dê em ser vê mijarê nîqaş û û guftûgo û li bin guhê hev doxînin. Çima mesela ji ber ku ez di wî warî de hebkî pêşketîm û gelekî zanim. Yani çê nebe te dê eyb çê nebe wilo. Mirov beznê xwe bide mesela giş çi yekgirtina sosyolojî, psîkolojî û heta heta fîzyolojiyê. Ez zanim mesele te berif ji ber ku tu mesele fêm nake. Mesela sosyolojî tê bê çima? Sosyolojî? Belê. Yekgirtina sosyolojî. Mesela mero wilo her û her û bêjem heva wilo wilo destê wek tiliyê desta mero wilo têkevin nav hev têkiliya mero bi hevdûr hebe yani. Danûstan hebe hatin Danûstan yani mesela Silêmaniyê here Amedê Amedê here Hewlêrê Hewlêrê here Mehabatê Mehabatê here Qamişlo wisa çûn û hatin. Yani bi pêya bi trênê bi tewrê bi çi. Wilo hemû tiştî lo mexsed çûn û hatin. Ew mesela sosyolojî. Belê. Mesela psîkolojî çi ye? Mesela psîkolojî mesela û zihniyeta qaşo mero bikî şaşo maşo wilo. Te dî hinek serî hene dibêjin qaşo. Belê. Mero wan wilo bikî şaşo maşo. Baş e mesela fîzyolojî te got. Fîzîkî çi ye? Fîzyolojî ne hewcî mero bêjî ji xwe hûn zanin. Çikê veke yanî mesela min fêm neke. Venabe fîzyolojî venabe. Menzûra te çi ye yanî fîzyolojî? Têgirêdan. Aha yani tu mesela zewacê dixwazi bêje. Erê lo. Aha bes sosyolojî, psîkolojî, fizyolojî. Baş e, baş e ev zewac çêbû, li hev nêzîkbûn çêbû, hîne diyalektê hev dibûn, hîne elfbê hev dibûn. Baş e eger gişiyên ew fizyolojî li hev qetiyan yani jin mêr ve qetiyan. Ew mesela elfbê lê çi lê ve yani. Mesela ne ne wek tu difikirî mesela çawa ye yani ez zanim tu fêm nake. Hema mesela qetiya jî em ê bêjin qetiya. Yani niha tu vê gulê hewlo ji vir jê ku pirtikê wê li vir bimînin. Me heqeq wê tiştik jê bimîne. Ya jî tiştin ji ji bîra nabin. Ya jî mesela wextê Örnek, örnek, nimune, nimune. Ne na di îmana te de be. Te tu carî biçûkan ya xwe tiştik nedizî. Ne sond bix sond bix. Te hêk ji cîrana dizî. Ala esas bidizî, ala esas. Ala esas ne ala esas rastiya xwe dizî. Te dizî. Em ê bêjin te piskilêtik dizî. Te lê siwar bû te got tu çû li cîkî tu nizani bajo te got teq diket. Tu ket. Xwediyê piskilêk hat tu dît. Bi guhê te girt got çima te piskilêtên birî te got haya min jê tune. Piskilêtê çi? Piskilêt jî cem te yî. Got ziring yek li te xist pişta ustî te şewitî tu reviya çû malê. Te ji bîra bike. Îmana te de. Yani tu dibêjî eger li hev veqetin jî elf bê û tişta ji bîra nakin. Tiştek dimîne bavê min ji bîra nake. Baş e gavên praktîk. Weko emelî praktîk ji bo ku bibe elfbêyek. Xwe hewil û hatin çû nabe dibî ciyekê de wenî formulekî jê re peyda bikin. Mekanîzmek ku bikaribe elfbêyekî muşterek daynî orta 12 heta 35. Karê pratik li gorî min ev e. Mesela ew cêkê elfebêyan çîk min bikartînin çawa çêbibe li malê mesela tişkî bikin. Bi kêmasî li malê gotinik derza gotinik tenê latînî mesela çêke li dibistanê jî derza gotinik tenê bera nebe tu gotin. Yek bes e. A latînî ji zaroka heya ê mezina jî derzê tîpê latînî çêbiba îhtîmal Li başûr û rojhilat yani tu li başûr rojhilat. Mesela em karin wek mînak bêjin jî bê çi çi mesela beran benîşt mesela. Belê. Benîşt bera bi. Latînî binivîsin. Fabrîqê benîştiyê Ji bo kirine tu ku di kargeh. Ewropî jî, Amerîkî jî, hinkî din jî dikaribin mesela gotina benîşt bi Latînî karibin bixwînin, fêm bikin ji ber ku ew pir ji benîşt hez dikin hema eskerê Amerîka tim benîşt devê wan de. Ji bo ku stresê baweje. Baş e. Yanî tu dixwazi bêjî ku li dibistan û unîversîte û berî debistan û zorokistan û heta qebristan û jî dersekî latîn li başûr û rojhelat. Hala rojhelat kişin nahêlin lê li başûr kur ke rewş misaade dersekî latîn danî. Hebe yani. Baş e ji bo ku edalet çêbe axe aliyê dî jî dibêjin ne. Dibî dersekê jî herfên Aramî û Erebî ew Kurdî pê tê nivîsin vî alî jî li Bakur danîn. Jêdî danîn. Yani te dibêjin ji wir bînin Bakur jî. A dibêjin li vê Latîn danîn. Na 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 edalet medalet ew wisa ji me ne lazim bavê min tê bikî talê îca tiştê ku em dizanin jî ji bîra bikin. Çi ye hevî sal wû sal 80 sal 85 sal tîpê Latînî li wir tên bikaranîn ê Kurdî Ne ew î û o û u û nizam çi. Kumik yanî kumik. Kumikê wan hîn jî nizanin wana bi kar bînin çavê te lê tê erebî jî bînin tê xinav ji bo min derbikin mala xwe xera bikin û em vin bibin ji kerema xwe carek din behsa tişkî wisanek yanî ji dêvla bên û hinek dibên û. Edalet bê edalet. Edalet medalet li wê derê tune. Ne lazim bera erebî neyê. Neyê wê derê ji kerema were. Heta programê dike. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Em vê carê bi rastî çûn. Yani bi rastî em ê herin. Erê belê em çûn xelas. Wî de hema ez jî xatir bixwazim ez çawa bikim.